Vê helkefta îro bîranîna Şêxê Şehîda Şêx Maşoqê Xiznewî ê ku di ber doza xwe yî netewî jiyana xwe dabû. Şêx Maşoq heger hinekî mere li ser bisekinê bi rastî jî yek ji wa kesê ku bi nerînek nû bi xwendinek nû li ayetê Qur'ana pîroz dinerî. Her û her digot ew dîn divê têkeve xizmeta gela de, xizmeta bindesta wekheviyê hebe, dîn danûstandinê. Û ji bo wilo ew sînorana şikenandin ê ku olî û dîndarê berê ku meselê netewî bi kufrê tewanbar dikirin, hetanî gelek cara we didî bûbûn wek bûqa ji sitimkara ji rejîma û ji axa û began. Şêx Meşûq ew nerîn şikenan, nerîna rastî durist wek ku dînê misilmantiyê dibêje xist xidmeta gelê xwe û miletê xwe de. Û ji bo wilo jî karekî gelekî mezin kir taybet jî di raperîna 2004 de. Her û her di Newroza de di nav gelê xwe bû, ew sînorê wa dîdarê kevneperest danîbûn şikenandin û di nav genca de jî hûn zanin Tim û tim li kêleka ciwanên Kurd disekinî di hemê helkeft, hemê munasebatê wan e.